Serok Mesûd Barzanî îro li gel Desteya Seroketiya Encûmena Kurdî ENKS'ê civiya. Di civînê de behsa rewşa siyasî û pêşhatên dawî yên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê hate kirin. Herwiha behsa girîngiya pêwîstiya yekrêziya aliyên Kurdî di vê qonaxa bê de jî tê kirin. Tekezî li ser danûstandin û diyalogê ji bo çareserkirina pirsgirêkan hate kirin. Serok Barzanî got, Pêwîst e hemû pirsgirêk bi riyên diyalogê bêne çareserkirin. Piştî ku hêzên emnî yên Sûriyê derbasî balafirxaneya navdewletî ya Qamişlo bûn, îro şandeke Wezareta Navxwe û Kampanya Sûrî ya Petrolê çû Rimêlanê, li wê derê bîrên petrolê hene. Rimêlan bajarokekî Rojavayê Kurdistanê ew şand li gel berpirs û karmendên wêstgehê yanî cihên petrolê civiya. Cigirê rêveberê kampanya yan jî kompanya Sûriyê ya petrolê ji Rûdawê re axifî got, wê para Kurdan û hemû pêkhateyên din di petrola Sûriyê de hebe. Hevkara me Vîviyan Fetah raport amade kir. Gelekî zehmet e ji nû ve navê El Cumhuriyye El Erebiyye Sûriye li Rojavayê Kurdistanê bê bikaranîn. Li ser logoya Rêveberatiya Petrola Rimêlan El Erebiyye tune bû. Lê derbarê pişka Kurdan di dahata petrolê de, kompanyaya Sûrî ji bo petrolê got, Kurd Sûrî ne û ti neteweke din di nav me de tune ye. Hêzên Sûriya Demokrat HSDê ev dever parast û bîrên petrolê jî parast, gelo wê pişka wan, beşê wan di pere û butçeya petrolê ya Sûriyê de wê hebe ya wan û ya Kurdan? Kurd welatiyên Sûriyê ne. Her kesê Sûrî be petrol mafê wî ye. Alîkariya aborî ya temam ji mafê wî ye. Şandeke fermî ji Wezareta Navxwe ya Sûriyê û Kompanyaya Petrola Sûrî bi hejmarek ji hêzên ewlekariya giştî ya heman hikûmetê re serdana kêlgeha Rimêlan kir. Armanca vê serdanê jî dîtina bîrên petrolê li ser rûyê erdê û naskirina rewşa wan e. Piştî bidawîhatina serdanê ew şand bi hêza xwe re vedigere Şamê. Nêzîkî heft demjimêran bû. Hûn ji Şamê hatine? Em Şamê hatine. Em şevekê li Dêrezorê man û hatin. Rê çawa bû? Rê jî gelekî baş bûn û em nizanin. Hûn ê li vir bimînin? Em ê li vê derê bimînin yan na? Li gor rêkeftinê. Kompanyaya Sûrî ya Petrolê daxwaz ji tevaya karmendên Rimêlanê dike vegerin ser karê xwe. Soza zêdekirina mûçeyê wan jî dide. Herwiha piştrast kir ku ji bo zêdekirina berhemanînê wê bi kompanyayên cîhanî re kar bikin. Jêdera sereke ya dahatê û sedema sereke ya pirsgirêkan e di navbera aliyan. Petrol, gelo mafê kê ye? Welatî yan hikûmet? Rojavayê Kurdistanê ku xwedî 1322 bîrên petrolê ye, beşeke mezin ji wan ji kar ketine. Lê hîna gelek bîr hene dişixulin û petrolê berhem tînin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Kêlgeha Rimêlan. Rojane bi dehan tankêr petrola xav ji zeviyên Cibise ji başûrê Hesekê ji bo refînerên misfatên Humsê têne şandin. Veguhestin bi tankêran tê kirin. Çima? Ji ber ku boriyên petrolê û stasyonên pompekirinê yên bi navê T2 û T6 sê Şer çîbû ji ber şer têk çûne. Şofêrên tankêran ji ber xerabiya rewşa ewlehiyê li ser riya di navbera Humsê û Hesekê de bêzar in, aciz in yanî gazinan dikin. Yek ji wan navê wî Casim Mihemed Mehmûd e. Daxwaza alîkariyê ji bo şofêran kir. Got alîkariya me bikin, rewşa me xerab e, me biparêzin, riyan çêbikin. Rêveberê têkiliyan li Kompanya Sûriyê ya Petrolê Sefwan Şêx Ehmed dibêje, Zeviya Cibise niha rojane 6000 bermîlên petrolê berhem tîne û eşkere kir ku berî şer berhema rojane ya heman zeviyê Cibise di navbera 40 heta 45 hezar bermîl petrol dabû her roj. Rojane bi dehan tanker petrola zeviya Çibise li başûrê parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê vediguhêzin parûzûngeha Humsê li naverasta Sûriyê. Şofêrên tankeran ji rêya di navbera Hesekê û Humsê de ji ber rewşa ewlehiyê ya xirab bi fikar in. Em niha li zeviya Çibisê ne. Petrolê bi parzûngeha Himsê vediguhêzin. Karê me bi asanî bi rê ve diçe. Em daxwazê ji kompanya û desthilatdaran dikin bi şofêrên tankêran re alîkar bin. Kompanya Sûriyeyê ya Petrolê ji ber têkçûna boriyên veguhestinê û ji navçûna stasyonên veguhestina petrolê yên T two û T three bi rêya tankeran petrolê vediguhêze Parzûngeha Himsê. Li ba me deh bîrên petrolê hene. Em her roj pênc bîran dixin kar. Her du demjimêran nêzîkî 400 ton petrol derdixin. Rêveberê Têkiliyan ê Kompanya Sûriyê ya Petrolê Sefwan Şêx Ehmed ragihand ku zeviya Çibise dikeve navçeya Şeddadê ya li gundewarê Hesekê. Rojane 6000 bermîlên petrolê berhem tîne. Berî şerê navxwe rojane 40 heta 45 hezar bermîl berhem ditanîn. Loloxan, Rûdaw. Niha ez ê ji wan re behsa rewşa Kobanê bikim. Temaşevanên hêja li ser rewşa xerab ya Kobanê û dorpêça ku heye, Meclisa Sûriya Demokratîk, MSD, hişyariya dorpêçkirina Kobanê da û got, Ev sê hefte ne bajar di bin dorpêçeke giran de ye. Ev dorpêç jiyana nîv milyonek mirov di nav wan de koçberên Efrîn û Reqayê jî hene dixe metirsiyê. Dibêje ew rû bi rûyî birçîbûn û tunebûna dermanan dibin. MSD'ê diyar kir ku birîna sîstematîk a avê, elektrîkê, xwarin û dermanan sûcekî şer e û cezakirina xelkê ye. Her wiha got, Kobanê weke zexteke siyasî li dijî hêzên Sûriya Demokratîk tê bikaranîn. Meclisê bang li desthilatdariya Şamê jî kir ku yekser deriyan veke, ji hevpeymaniya navdewletî û Neteweyên Yekbûyî jî daxwaz kir ku bi lezgînî destêwerdanê bikin, korîdorên mirovî vekin. Ev dîmenên me yên îro ne temaşevanên hêja dibistana Şehîd Bêrîvan e, dîmenên taybet ê Rûdawê ne. Hûn dibînin dibistan bûye weke kampekê, xwendekar tê de tune ne, dibistan tê de tê de dibistan ji mamoste û xwendekaran vala bûne. Koçberên ku ji Reqa û ji Efrînê hatine li wê derê bicî bûne. Ev dîmenên me ne, dîmenên taybet yên Rûdawê ne ji dibistana Şehîd Bêrîvan ji bajarê Kobanê. Li herêma Kobanê bi giştî û bi taybetî li nav bajêr zarok bi bêgunehî dibişirin. Lê bi şevan bê şîr di himêza dayikên birçî de di nav malên sar de dixewin. Ji sê heftiyan ve ev herêma Rojavayê Kurdistanê ji aliyê hêzên ser bi hikûmeta demkî a Sûriyê ve bi tundî hatiye dorpêçkirin. Jiyana niştecihên ku welatiyên heman dewletê ne pir dijwar bûye. Hîro 20 rûne zêdetir jî em hîsarê dane. Hîsareke em herbekê dane ino mazot, kerebe, av. Megî mal de hewandin. Mazot tune ku em têkin ba mal danin. Ev sed hiqûqî megî ji me ji dest me hate girtin. Xelkî derva gî bi herbekê dane ême em herbî tunebûnê dane. Gî ji me qut bû. Û ev sed hiqûqî me zarî me mekteb ji dest wan hate girtin li eno lec î derva hatin mektebî zarî me de rûniştin. Zarî me ser me digrîn mektebê mekteb ji me dixwazin em nikan zarî xwe bişîne mektebê. Dorpêçê bandoreke xirab li ser karê pîşewerên bajêr jî kiriye. Elektrîk û pêdawîstiyên din ên kar tune ne. Pîşewerek ji nav bajarê Kobanî ji Rûdawê re diaxive. Binek mostê kerebe milet pir poşta xist. Milet jî pir jê êşiya. Hûn tesewir bikire tirê mostê milet niha dikire bi 14 hezorî dikire. Ê her 14 hezorî 15 hezorî dikire ku li tere 5 hezor 6 hezorî bû. Hene kire îstihkamî. Gelek însan heye sûdê xwe rakirine ji tinebûnê mazotê. Milet pir sûdê rakir ji tinebûnê mazotê. Makîne sekine ji tinebûnê mazotê. Milet pir êşiya. Xirat tune, gaz tune, zorê çûk hene, avê germ tune ku şîr vexwin, sebî xatirî şîrî zor ya. Erê, astengê milet ya dimeşê her tişt e. Serkê paporan qut bûne li bajêr de. Tu çi mewadê esas dixwazî sûtemenî giştî bajêr de tune, gaz tune. Kêmbûnê milet di her tiştî de heye. Serdana roja Yekşemê ya şandeya Asayîşa Kobanî bo Helebê û civîna wê li gel berpirsên emnî yên parêzgehê hêviyek bi rakirina dorpêçê peyda kiriye. Çavkaniyeke taybet ji Kobanî ji Rûdawê re eşkere kir ku karên çakkirina tora elektrîka herêmê dest pê kirine da ku elektrîk di demeke nêzîk de careke din bigihije Kobaniyê. Hisên Omer, Rûdaw. Min got dibistan bûne kampên koçberan. Meselen li gorî amara yan jî amarên desteya perwerdeya Kobanê 17 dibistanên li nava bajêr bûne kamp ji bo koçberan. Ev yek bûye sedema wê yekê ku bêhtirî 72,000 xwendekar li Kobanê û gundewarên wê ji mafê xwendinê bêpar bimînin. Prosesa perwerdeyê ji 15 meha yekê îsal ve bi temamî rawestiyaye û sezona yan jî demsala duyem a xwendinê jî ku biryar bû 25 meha yekê dest pê kiriba, dest pê nekir. Ji ber ku dibistan tune ne, dibistan ka koçber tê de dimînin. Li herêmên Kobanê, Sirrîn, Qinê û Eyn Îsa 572 dibistan hene. Lê ji ber rawestandina xwendinê 4190 mamoste û fermanber bê kar mane û çarenivîsa wan û xwendekaran heta niha nediyar e. Ev der yek ji dibistanên navenda bajarê Kobanê ye. Bûye stargeh û êdî xwendekar tê de naxwînin û hejmareke malbatên koçber tê de dimînin. Em ji gundê girêk in. DAIŞ hate gundê me em dûre mekteba xwe ketin. Em dixwazin hev bikin em vegerine gundê xwe mekteba xwe. Ez sefî pêncan e. Em dixwazin vegerine mekteba xwe bixwînin. Li gor amarên Desteya Perwerdeyê ya Kobanê, 17 dibistanên nava bajêr bi temamî hatine girtin û bûne stargeh. Ji 15 çileya îsal ve zengila xwendinê li vî bajarî bêdeng bûye û perwerde bi temamî rawestiyaye. Em ji gundê Gerekan em hatine Ribiyana hatine li Kobanê. Dijmin ketine gundê me em hatine bidin em gir rezîl bûne ne tişteke ne avê ne çî ve lana tiştek mozû tê em gir rezîl bûne. Em dixwazin hev bikin em vekine mala xwe em holî selametî bin va herwekî biqetê geh hev bikin. Hevserokê Desteya Perwerdeyê li Kobanî dibêje, Biryar bû 25 ê meha borî demsala duyem a xwendinê dest pê kiriba. Lê niha zêdetirî 72,000 xwendekar li Kobanî û gundewarên wê ji mafê xwendinê bêpar mane. Li herêmên Kobanî, Sirrîn, Qenayê û Eyn Îsayê 572,000 dibistan hene. Koberê ji aliyê 4190 mamoste û fermanberan ve dihatin birêvebirin. Lê niha hemû bêkar bûne û çarenivîsa wan nediyar e. Diçime Kobanê, Rifat Îmam, Rêveberê Yekîtiya Dikandaran li gel min e. Rifat bi xêr hatî. Destpêkê min hez kir bi rastî bizanibim niha rewşa we çawa ye. Çi ji we re lazim e, çi ji we kêm e? Êvar baş te û kanal Rûdaw kek Dilxwîn. Serçavê min. Rewşa Kobanê tu zanî heta niha 120 roj ketî, 22 roj ketî, dorpêçkirî her çar haliya de. Koçberek gundê Qulbey Kobanî û şerqê Kobanî kî koçber nehatine bajarê Kobanî di xanî tune ne. Xwekirine mektebê zarokan û camiya û xanî hane em ê çênekirî betanî pê xistine xwekirina wan dirwa xaniyan e. În av tune, kerebe tune, enternêt tune. Li hemû Kobanê tune, şîr te got şîr tune, şîrê zarokan jî tune? Şîrê zarokan û Kobanê hemû tune. Şîr qut e. Bûbûne dorpêçkirî her çar aliyê de. Yanî şîrê zaroka tune, derman tune, oksijîn ji bo nexweşxanê xesteyê oksijîn lazim e oksijîn tune. Derman li xesta de nemaye. Piraniya xelkê ku hatine Ok, baş e. Rifat, piranî xelk ji ku derê hatine Kobanê? Ji ku derê koçberî Kobanê bûne? Koçberê Kobanê gîn Qulbey Kobanê û Şerqê Kobanê. Gundê Xerabişkê, gundê Mîlê, gundê Xanikê, Gundê em bê dûr Eyn Îsa ê gundê Kurda. Gereke hemdûne. Ê baş e kî niha di malê wan de ne? Yanî ew koçber bûn ji malê xwe derketin kî niha di wan malan de ne? Wan mala de em bê çeteyê girêdayê hikûmeta Sûriyê di mala wan de ne, mala wan jî gî war kirine talan kirine. Yanî mala wan tiştek nehiştine. Xwesteka me ji Munezemat Hiqûqî Însan heye ku berî van mileta vegerê malê xwe ewna munezemat vegerin tişta bi çavê xwe bibînin ku malê wan çawa war kirine. Aha, doh min me vîdeoyek belav kir Rifat xelkê Reqa bû. Vîdeo ji me birê min e Ehmed. Kî ye Vîdeo mala birê min e. Birayê te ye? Ehmed Îmam Omer. Bi rast Ehmed Îmam. Mala wî li Reqê bû talan kiribûn mala wî. Ev ev tu dibînî ev vîdeoye. Mala wî mala wî Reqê bû li dewar Hezîmê bû paş met'ema Lava bû. Kê talan kiriye? Pêş çavê cîranê. Kê talan kiriye? Pêş çavê cîranê cilê eskerî lê bûn. Çekdarê ê giredayê Emşat û Hemzat hat mala wî talan kirin rûnkeya rê da. Navê rê da yanî mala wî tiştek nişt min vîdeo ji we re rê kir we zextê dibînî. Vîdeo me dît ana vîdeo vîdeo ev vîdeoya ku tu li ser ekranê dibînî ev mala birayê te ye? Va mala apê min e. Mala wan ji war kirine va mala Ev li ku derê ye? Ev li ku derê ye Rifat? Ev mal. Baya Reqê li ber em bê mezatê tê naskirin. Ha, ev niha çekdar ketine wê malê. Derketin mal war kirin jê derketin çûn. Aha. Û çûne ku derê? Mala apê te, birayê te çûne ku derê? Hemî li vir in, li Kobanê ne. Hemû hatine Kobanê, çûne Kobanê. Hemî li Kobanê ne. Mala bir Eyn Îsa heft heşt mala me li Eyn Îsa koçber bûne, mala bavê min birê min gil vir in. Li Reqê heft heşt mala me koçber bûne hatine Kobanê. Nifûs 60 hezar Kobanê çêbî. Ji wê 60 hezarî ci tine tê rûnin. Zivista mektebê zaro mal ketine gê, camî mal ketine gê, sazî mê medenî mal ketine gê, xanî çênekirî, betanî pê xistine xwe girine gê. Kurd dê me li Reqa mane Rifat yan jî li Tebqa? Li Tebqa nemane bes Reqa yek mal hene. Aha aha yek mal hene. Piraniya wan Kurdên ku li berê Reqa bûn hat çûne Kobanê yanî li cem wan e. Hatine hatine Kobanê, Kobanê zatî xanî tune dizanî Kobanê çûçik e. Rewş xerab e. Dît mekteba de camê wan. Min vîdeoyek dît milet hemû li çûbûn li pêşiya berîdê kom bûbûn ji bo ku bi riya Wi-Fi înternetê bistînin. Hûn înterneta xwe ji kur tînin mesela tu nav min re diaxivî. Ev li her derê peyda nabe ev înternet. Xeta Tirkî wela. Me xeta Tirkî peyda kirî te re daxivin. Înternet xwe te nîne. Xeta Sûriyê kar nake. Xeta Sûriyê şebeke tune. Arsêl kar nake. Arsê jî kar nake. Kehrebe bi temamî tune Rifat. Kehrebe temamî tune. Bes rib saetek bî texmîna min kehrebe hat. Rib saetek bû. Deh deqe bî kehrebe hat. Kehrebe hat hûn nizanin kehrebe wê kengî biçe dîsa qut bibe. Înternet çû. Rifat Îmam Rêveberê Yekîtiya Dikandaran ji bajarê Kobanê.